Bînalên hêja di van kêliyan de em li çarxereya Sebax ya li bajarê Hesekê ne. Wek tê zanîn îro wê şervanên û dilgirtiyên ku ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve şervanên Hesedê werin berdan. Tê payîn ku hejmara wan şervanan 232 şervan e ku ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve di ev şerên dawiyê de ku rû dane hatibûn girtin wê îro serbest werin berdan. Di van kêliyan de li vê derê gel amade bûne, malbet amade bûne li benda zarokên xwe ne li vê derê dayikek heye yanî zilamê xwe hevjînê xwe hatiye girtin yanî îro wê serbest were berdan ji ber navê xwe di lîsteya wan dilgirtiyan de ne. Em ê hestê vê dayikê nas bikin. Tu çawa nî hêvîdar tu baş? Elhamdulillah her em pir baş in elhamdulillah. Wek tê zanîn îro tu benda hevjînê xwe yî. Erê hero hev yanî bendê wê me lîste daxistin elhamdulillah navê gende tê de hebî. Ba'dî 4 meha em sikinîn yanî em derketin û derbî û hero em pir kêfxweş ne yanî em şane û inşallah hano esîrê me bi xêr û selamet hat yanî ê alemê giştî were û dilî dêka şa bibe û qiçke diwan yanî pir şa yanî kêf bin û şa be min dili diwan. Belê aqibet hemî esîran be di demekî gelek zû de werin berdan gelek spas. İnşallah ya Rab esiret giya bi xêr û selametî werin çûyê me hat hero em pir şane û ê alemê giştî were ya Rab. Çavê me û çavê me tevayiya ronî be. Saet xweş. Gelek spas. Belê bînerê hêja wek tê dîtin li paş min li vê derê gel û malbetên van dîlgirtiya li vê derê amade bûne benda zarokên xwe ne da ku zarokên wan bi xêr û selamet bigihêjin li vê derê wek tê dîtin di dîmenan de tê çaverêkirin ku di van kêliyan de ev dîlgirtiyên ku hatibûn girtin îro serbest hatin berdan bigihêjin vê derê.